Dem baş bit bînerên ajansa xanê. Piteriya zarokên me mobaylê bi kar tînin. Heta wî radey alodey bi kar înana mobaylê bûyne. Dayk û bab dê çawa şên zarokên xwe ji alodebûna mobaylê bi kar înin. Di gel me de dê dîvçûna babetikê. Tinî te ser semyanî. Semyanê semyanê qutabîya û dayik û bavê qutabîya heker seytareka ya baş li ser zarokê xwe hebit li demê demê ji zivrîna wî ji qutabxanê û heta ku bête bête malê wextekî demekî bû tehdîd ket ku mesela mobaylê detevê ne hema gel gava hate hate mal ewa qutabxanê û babet û wanê xwe hêla li rexekê û bes ku bes hema mobayl e û youtube e û hindek yariyet elektronî ne û ev e taban dê kartîkîneke li ser mejî wî jî ket kartîkînê li ser derûnî wî ket ser ser gelek tişta ket. Yanî wek erkê mamostayê em bînîn me başî û xirabî dixwe diheyîn bi mobaylê bes ba wek polên êkê û duwê û sêyê û çarê me grûpên çêkirîn bo Dey baba ev e başiyeke em bînîn yanî qutabiyê me zîrektir lê têt qutabiyê me pitir şit dey bab pitir yanî pa mobaylê bi kar tînin zanin ka me çi dayê me çi wergirt me faydê wê yanî gelek in ev vê nahiyê ve xirabiyê wê jî me gelekî teyn yanî wek xirabî em bînîn dey bab gelekî teyn zarokê xwe îhmal dikin hema dê mobaylê helgirî to dê mobaylayî vê bît heta direngî şev û haş xwendinê namînî to haş Tesîra saxlemiya wî namînî. Ya şim ve ev e mal ve girê daye. Heta hedekê dayik û bab şên misaytir bin ser vê tiştî. Şên yanî vê gavê xwe pisporê deronî jî dibêjin heta îhtîmale 15 18 sal 16 sal şnîka yanî eger mobaylê bi kar bînitin an laptopê û tiştê tosa yanî bûyî dirist bit. Bes emrê biçîktir xelet e çunku Ji bilê mesaîlê vê gavê êşa tewehudê heye gelek êşê dî teyên ji bilê hindê mesûliyeka dijî ser bab tey baba heye ev mesûliyeta jî ew tiştê nebaş e pirêka enternêtê pirêka van beyca yanî belav bitekî tesîra li ser şexsiyeta biçîkê dike şexsiyeta wî û nefsiyeta wî heye. Niyasîna zarokê li dev daybava geleka fir e. Her zarokek bo yekê tête gorîn hezê wî çi ne. Wekî me hemiya. Mezina jî xwe hezê xwe tê zarokê jî. Çend dayva bi vî zarokê niyasin, çi keç bî çi kur bî, çendê pitir zanin dê bi çi şêk rêk şên vê jê dîr kin. Bo nimûne hindek zarok heger mobayl nedîn wî her esasî nizanin xweşiya mobaylê çend e û çend pê ve dimijîlin. Heger ne dibêjin ya dîtî û ya keftiyê û ya pê ve hatiye girêdan, berê xwe bideynê munafis bo vê dê çi bin. Hindek heş tapanê dikin bila ew bît, hindek heş le'ba dikin bila ew bît. Hindek heş nivîsînê dikin, hindek heş xwendinê dikin. Mirov dê berê xwe de te zarokê xwe ka ji bilî vê heş çi diket û dê xwe nêzîk ket. Dîtina min tiştê ji hemiya pitir şol diket, le'bin bo zaroka, hebûna dayikê, hebûna bavê ye, hebûna hindek zarokê dîn e, hebûna tiştekê nêzîka mobaylê bes ne wekî şaşa televîzyonê, bes li vê rê hindek tişta wesa jê bigirî ku zarok tefaelê digel biket. Meselen mabeyna tiştekê bêdeng heger hebît ku deng digel bît vê rê dê baştir bît. Mabeyna bes bînît heger destê xwe biketî dê baştir bît. Yanî hemî hewasê biçîkî an hemî hestê biçîkî bê navkarînan dê pitir şên wek em wek dayva bab kontrola aladabûna an girêdana biçîkî gel mobaylekê.